Zêdetir behsa jiyana serdema sosyal medya bikin her kesek ji me çi genc bit, mezin bit, temen bit, kiç bit, kur bit, çawa şiyaye mifayê jê werbigirit xwe bînit li aliyekî de li wî alî xizmetê bike ji bo xwe ji bo xelkê jî. Rêz Selîm Ebdustar vekoler di warê sosyal medyayê de payekî raste xwe did gel me de bi ji dokê. Gelek spas ku hîn gel me de ne. Care hema em weke nimûneyeke baş we wergirîn hîn çimkî di vî karî de şareza ne. Rojane hîn çend saeta sosyal medyayê bi kar tînin û hîn bo çi bi kar tînin? Belê dest xweş kak Jivan. Em wek vekoler bare pitir sosyal medyayê de bo pitir meremê te dîvçûnê û geriyanê li her babetekê ku nav civakê de berbelav û dana komenta li ser van babeta rastvekirina gelek bîr û boçûna dev xelkî ka çi dibêjin ka her yekî bîr û boçûnê dî ser çi tiştî ne. Em bara pitir dîvçûna van tişta dikeyn. Teqrîben çend saeta hîn kar tînin sosyal medyayê? Temena jî em bijîn ne ku îlla. Em ez bêjme te heker ez xwe bi te xwe bikeme nimûne bîtin heker hemî em kom vekin dûrê ti saetekê ye teqrîben demjimêrekê. Saetekê şev û roj. Îca ez vê bikime nizanim ka we vekolînek ser asta Dihokê û Kurdistanê kiriye rojane takê Kurd çend saeta sosyal medyayê bi kar tînin? Wek vekolîn me nekiriye bes wek dîtin û dîvçûn û pisyarkirina van genca û bara pitir ku nav genca de em bêjin bawer bike heta pênc saeta diçî şeş saeta bes hemî jî ez bime te ne ku li ser em bêjin programa belkî li ser le'ba yarîkirinê PUBG û evan evana pitir wextê we çi ne ku li ser programê dizanistî an Ez dîsa ez nimûneya Duhokê werbigirim. Gencê Duhokê sosyal medya gorepaneke baş kar tîne ji bo veguhastina kultur û nasnameya gelê xwe xelkê Duhokê bo ji derve bo cîhanê bi giştî yan jî neşiyayîne vî tiştî bikin. Em neşê bijîn neşiyayîne belkî kiteka hey bes zora kêm e rastî. Eger ya hey bo me em ê gelekê di başa bi kar înay rastî bijme te yanî temenê di biçîk de vekolînê dikirîn, pertûkê tê de çap kirîn, tê de belav kirîn, tê de bazirganiye gelekê teng bazirganiyeke baş tê de dikin. Gelekî teng her gencê teng şûrê xwe yê kiriye dî danana account û hesabata bo hemî kesa û evî şûrî bo qazancek jî pê ve têt. Bes yanî hejmara geleka kêm rastî geleka kêm e. Bo çi hejmareya kêm e? Yanî yanî genc gencî hêjta xwe nedîtiye di sosyal medyayê de yan jî zêdetir hez dikin bo nimûne li TikTokê em bînîn bes zêdetir teqlîd e, vîdeoyên nizanim bê mena hene. Bo çi xwe nedîtiye? Bo çi neşiya tiştekî wisa bikin? Ev nedîtiye ji kêm bawerî bi xwe bûne rastî û kêm hişyariya wî ye. Û wekî dî jî ji behra pitir em jî cihêdaxe rastî ku ji demê wî yê vala ye, ji betaliyê, ji bêkariyê ye. Ev demê bala rastî nimûne ev demê wî yê vala heke bi xwe bi kar bînî tê tiştekî gelekî baş ket. Bes cihêdaxe yanî bara pitir vîdeo game ve an wekî te gotî tiştê teqlîd ve yê mijîl e. An jî hema bi dîtineke vala ya bêmifa hema bes dê vedîtinê bûket û hîç berhemekî tê de Nake. Di sereray hindê rastî gelek xol û vekolîn û ev tişte me êd gel va genca kirîn bes rastî wekî ew jî dibêjin hîviyê tu wat kêm in bo vî tiştî nevêd nevêd xwe fêr kin wan tiştekî dî dibêt bo nimûne di ya xwe dîtî bawernameyeke wergirdî hez ke çî damezrît an hez ke çî karekî biket. Yani heta nuke ew ew hêz Yani heta nuke ew hêz ew powera ku sosyal medyayê hey Ewana nizaniye ku ew hêzê ya heyî. Çawa bişên meselen bo diyar kin ku hêzeke mezin e sosyal medya bi xwe bi kar bînin. Çawa bizanin? Bawer bike hev hev rêka hev rêka xola hev rêka hişyarkirinê hev rêka dîvçûna wa bi xwe rêka bi destveynina wextê xwe yê vala ku bi vî tiştî de terxan ke berê xwe bidene ev xelke çi dike tema rojê herê kerker Bo nimûne nîv demjimêrê bide te hindê ka ev xelke çi dikin, ka cîhana dewrûberê me çawa vê vê înternetê bi kar tînin. Ew dê mifayekî gelek gelekî baş û hîç demekî we jî bi valahî ve naçît. Bes cihê daxe rastî bi kar nayînin. Gelek cara em bêjîn. Kêmbawerî bi xwe bûn û kêm kar neyînin ev e. Gelek cara em bêjîn. Muhîm ew e tu peyamekê bigihînî, ne ya giring e ka çend like û çend comment bo te tên. Rastî jî wisa ye yan sosyal medya divê comment û like bo te bên heta palpiştiyeke zêdetir te hebe karê baştir tu bikî. Ez nizanim kîşik rast û diristir e ji bo gihandina peyameke rast ya ciwan. Ez xwe dibînim dêv civakê pitir dimînît. Heger tiştekî baş te belav kir, eger civakê hişyar bît, dê like û commentê gelek jî bo te hene ve her du şikila ve te mifa wergirte. Bes dibêjim yanî rastî cihê daxê ye. Nav civakê me de her tiştekî tu bînî yanî pitir like û comment bo çin ev tiştek gelekî kêm e. Yanî ez nizanim jî ev e eger bo çi ev tiştê wisa yanî dibînîn kesekî tiştekî gelekî baş yê nexwe bes bo çi bo nimûne Meqaleke dirêj e, dibînî çi lagê komêtê tu sa bo naje. Tiştekî gelekî tiştekî basîtekî vîdeoyeke çêkirî, tiştekî gelekî bi nabêjîn bêxêr an tiştekî neberkeftî belav kirî gelek lagê ku komêtê. Hîn nevegerine bo hindî meselen ew kesê tiştekî bêxêr meselen ew Hîn nevegerine bo hindî meselen ew kesê ku tiştekî bêxêr yê bêmena çêdikit cantir çêdikit. Cemaliyatê tu yê zêdetir in zêdetir xelk hez dikir. Evê ku zanist û ilm vê tiştê xwe gelek Yanê ne can dane. Tiştekî wisa karîgerî heye? Me gerek ev tişteyê gotî rastî, me gerek ev tişteyê behs jî kirî li sosyal medyayê û li ser televîzyona jî rastî. Ev ê tiştekî baş belav diket bila berî like û komenta nebî belkî carekê bêt ev civake hişyar bît. Ev êdî em pitir berî û deyne vî tiştî ku ev tişteyê xelet e here tiştê dî. Bes bo vê ca Heta ev xwe xwe hêdî hêdî xwe tê digehînin, ev êdî bête ser rêka dirist, ev êdî rêka xelet bihêlît, ev ê biçekê dem pê divêt rastî. Eger ya dirist eva dî eva me destpêkê jî gotî. Bila tiştekî baş bît, bila berî like û komenta nebît di her carekê bûn dê ev civake hişyar bît, ev sinê le an ev gence dê. Vekoler tu warê sosyal medya.